Mesela şehadiya elektronî. Rastî ev mesele gelekî berfireh bûye ji ber wilo min xwest ez qala wê bikim û ez hebkî zelal bikim ji însanê menî di welat re. Însanê menî di welat de di fikra wan de însanê li Ewropa ana li ser mencemek zêra rûniştine ya li ser bengekê rûniştine yan dar di hewşa xwe çandine û ew darê hanê ji devêla ku sêva jêr derxe sebîkê zêr jêr derdixe. Ji ber wilo jî ew jî bi rojane dest pê dikin. Rîsalê rojane jêr dişînin û alîkariya rojane jê dixwazin û şaş fêm nekin evaya ne temahtî ye. Na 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 şaş fêm nekin yanî. Ewana dixwazin hebkî ji wî barê ê ku te ser milê xwe kiriye ji ser milê te daxin û ew jî ji devêla te virajinê. Yanî dixwazin alîkariyê bi te bikin. Ew teba zêdeyî ku te didi xwe dixwazin ji ser milê te daxin û bavên ser milê xwe. Yanî ewana alîkariyê bi te dikin bi vê riya han wextê ku van rîsaleyê rojane ji te diçînin. Û di vê derê dest pê dike. Mescê rojane. Leyê apê te, leyê xaltîka te, leyê cîranê te, cîranê cîranê te, hevalekî bavê te û dû dirêj e. Yanî dawiya wê tune. Û ev mesele giş li alîkî û mesela a nesb û ihtiyalê li alîkî din e. Însanên hene rojane ji pênc mesca heya 10 mesca digê te û ser demîrê mero dilîzin. Dibêje ji bo Xwedê mesela wê vîdeo kêşanî te ke ino vayî şexsekî wan î nexweş heye, sîron pêv dalqandîne û ji bo Xwedê vayê pîrka me nexweş e ya lawkê me nexweş e û mêrê min mirî ye ya jî ez însanek berdayîm pênc zarok di destê min de ji bo Xwedê alî me kin û halê me gelekî teban û leyê me nexweş û em dermana nikarin jêr bikirin û ez însanekî medyûn im û deyndar im û ji van meselê hanê de û ew însanana jî ser demîrê me ro dilîzin û ser ehasîsê me ro dilîzin û mesele giş nesb û ihtiyal e wê. Birayê min ji xwe re fêm bikin. Însanê ku li derveyî welat jiyan dike 1500 yorî distîne. Ew 1500 yorî gelek mesarîfên din jê tê xwestin ji wî 1500 î wan mesarîfê xwe dide. Ez ji we re ana hesab bikim. Lê beriya wê ez dixwazim hûn xweşik fêm bikin. Ew ne ser bengekê rûniştiye. Ku hûn wan perê 1500 han li gor welatê xwe dihesibînin tiştekê û hûn gor li welatê ku ew şexs tê ciyan dike tiştekî din e. Yanî te 1500 yorî distînî li gor wî welatê hanê perekî pir hindik e. Lê li gor welatê Rojava em bihesibînin ew perê hanê gelekî bilind e li gor meaşê ku tu di Rojava distînî. Lê rastî gelekî tehl e. Ew şexsê hanê wextê ku kiriya xanî bide û gelek mesarîfên di bide ev şexsê hanê dawiya mehê deydar derkeve weke ku me got. Ez ji wer hebkî zelal bikim bê ka ev însanê hanê ji wî 1500 î çi dide û di dawiya wê de wî ji xwe re bi qelem û defterê hesab bikin û hûn min nerin bê bê ka çiqas e derdikeve. Lê ev tiştana jî ev tiştê giring e ez ê tenê bêjim. Ez tiştê ê derbeyî xetê jî nabêjim yanî tiştin hene ez hesab nakim û got tiştin din jî hesab bikim wê cora 2000 derkeve lê ez wan tişta hesab nakim. Ez ê tiştê herî giring jî ji wer hesab bikim ji bo ku hûn fêm bikin bê însanê li derveyî welat çi ciyan dikin. Em ji xwe re bi hev re hesab bikin. 650 werqe kiriya xanî û 100 werqe jî karebe û 450 werqe jî xwarin û vexwarina wî û 150 werqe jî em bêjin muwaselat kiryarê wana û 50 werqe jî enternet û 50 werqe jî qusandina porê wî û 25 euro jî radyo ev ye tiştekî îcbarî ye û temîna wî jî 70 euro a xanî wana ew jî 70 eurî dike û got hûn vî hesabî tenê hûn hesab bikin hûn ê bibînin no ev ya zêdî 1500 eurî dike. Yani ew bi 1500 ê got distîn jî ev ya di wê meha han di wê bide û wê medyûn derkeve. Ev ya min tiştekî din jî nehesibandin. Hîna mesarîfin din hene min ji we re hesab nekiriye. Weke ku em bêjin dawetek çêbû mecbûr her wê daweta han wê perena di hundirê dawetê jî deyne û ji alîkî din jî teqim qunderak jê tê xwestin yanî çekin gol xwe kin. Ew jî mesrûfin din dikin. Ji alîkî din de jî em bêjin no zarokek ji filan kes re çêbû wê tiştekî bide wî zarokê han bike. Ji alîkî din de jî munasebenen din meselen zarokekî wî hebe wê ew zarokê han jî edmîladekê çêke. Wê wî derxe gepek nan li derve bidê ew jî hesabekî din îdafî ev tê. Ji xeyrî hesabê malê ev ya hesabekî din tê hesabê wê bike. Yanî ku hûn van hesaba ji deyn pêşiya xwe ew şexsê hanê ji xwe deyndar derdikeve. Ew hûn çawa li xwe datînin û hûn pera ji van şexsa bixwazin. Û mesele te barekî pir giran davê ji ser milê viya û te ji xwe re fêm nekiriye û ev şexsê hanê ne te tenê ciyana xwe dibîne. Yanî 20 hebê din jî weke te hene alîkariyê ji vî şexsî dixwazin û herkê ê got 100 euro xwestin, ê 50 euro xwestin, ê 200 euro xwestin û ha di vê meselê de. Mesele dû dirêj weke ku me got wextê got tê tê ji vî şexsî dixwaze tê ne tenê di ciyana wî de yê. 20 şexsê din jî weke te hene eynê mesele jê xwestin û eynê alîkarî jê xwestin e û ev şexsê hanê nema zan pê vê wî sedê han got ji devê zarokê xwe derxe wê bide kê ji van bîsta. Ê her kes jî girîng e di heyata wî şexsî de. Ê ku xadika wî be, ê zaroyê xadika wî be, ê apanê wî be, ê zaroyê apanê wî be, ê zaroyê cîranê wî be, ê hevalê wî biçûkanî be û her kes jî girîng e di heyata wî şexsî de. Yanî ew şexsê hanê wê dilê yekî ji we xweş bike, wê dilê bîstê din nexweş bike. Fe di vê derê digerek hûn fêm bikin. Hûn ne tenê di jiyana wî şexsê han de ne û her kes ji we vê alîkariyê dixwaze. Û ew şexsê hanê nikare xwe bike 50 şeqfe ji devê zarokê xwe wan pera gişî derxe û ji wer bişîne. Vê meselê ji xwe re zelal bikin pêşiya çavê xwe. Û şexsên hene jî te dixin bin îhracê de. Ji te re dibêjin bi xêra xwe 400 werqakî bidin me bi deyn heya ku mir çêbibe. Û tu zan pê bê vî şexsê yan re çênabe. Û ji te re dibêjî jî di rîsala xwe de ino min e te da bêj ez ê bidim te nadî yanî wek ji te dibêjin ino yanî em ê hevdû nas bikin te da jî em ê hevdû nas bikin te neda jî em ê hevdû nas bikin yanî wek ku ino dilê xweş te dihêlî yanî. Weke ku me got tu ne tenê di jiyana wî de yî ji xwe re fêm bike veya. Însanên hene ji te girîng. Ti çaxê got tê vê nedîn li min nere no tu bide bide tu nede jî em ê hevdû nas bikin nexwe bela em hevdû nas bikin çêtir. Ez ne mecbûr im ku ez ji devê zarokê xwe derxim û ez zarokê xwe têxim kêmanîkê de ku heger qundera wan qetiyayî bimîne ya çekê wan ne temam be û ez werim ji devê zarokê xwe derxim bo ku bidim te bo ku te her ji xwe pê kêfa xwe bike û ez jî zarokê xwe mehrûm bikim. Gerek em di vê derê de hebkî zelal bin. Ew şexsê wê ku deyn dixwaze ji te ji roj roja ku xuliqiyê deyndar e. Yanî ser deyna xwedî bûye. Yanî ew şîrê ku vedixwar jî ser deyna bû. Ji ber ku ew elimî ciyana xwe nik bavê ser nik û rûnê û pere jêr bê. Tenê ev ev ciyana wî. Ve di vê derê de wextê ku tu bidî vî şexsê han tu çi bawerî didê ino ev şexsê han wê li te vegerîn wî perê han. Him? Wextê ku ew şexsê han bi kêrî xwe bihatana, rabana herana bişixuliyana, ji serê sibeha weke te derketana û şixulê xwe kirbana û gepa nanê xwe anîbana wê çaxê ku heger tê ketana bin kêmanîkê me nebigotana û derbekê di heyata xwe diketî bin kêmanîkê mero alîkarîkê pêr bike. Wê çaxê mero ne bi deyn didê, mero alîkariya wî dike ku ji mero bê. Lê wextê ku tu zan pê bê ev şexsiyan ji roja ku xuliqî ser deyna xuliqiye û ciyana xwe ser mesela deyna kiriye, wê çaxê ez însanê hanê ez nikarim alîkariya wî bikim ji ber ku ez derfetê didê me ino vê ciyana xwe bi vî rengî berdewam bike û ez vê derfetê nadim ti kesî. Ez ê bihêlim ku ew şexsê hanê îtîmada xwe bavê ser xwe û here ji serê sibeha de derkeve, biteebe, bişixule, perê xwe bîne û gepa nanê xwe bi helalî bixwe. Û însanên me hene 24 saeta tê halê wan ê Instagramê û ê WhatsAppê û ê Facebookê bibîne ino ew şexsana rûniştine ew hevalên xwe û dest bi qelemaça kirine. Nîvê şevê gişî bi qelemaça dilîzin û sibeha jî heya saet yek di do jî razayîne û bi nefsa weqt tên alîkariyê ji te dixwazin. Ê wê çaxê tu çilo xwe datînî tu vê alîkariyê bike vî şexsê han re? Ê wextê ku ew kêfa xwe bike û sehratê xwe bike û kêfa xwe bike di ciyana xwe de û tu jî bê xwe têxe bin wê te'bê de, bin wê dextê de ji bo ku tu bi rehetî bidî vî şexsê han ji bo ku ew ê han kêfa xwe bi hevalê xwe re berdewam bike. Ê ku di Ewropa de ciyan dikin xwe bi xwe lê dikin. Win jî xwe bi xwe lê kin. Yanî bite'bin û ciyana xwe bi te'bê derbas kin ji bo ku win gepa nanê xwe bi dawiya rojê de bînin. Tu di roja îro de tu nema karî ji yekî re bê merheba. Ji wan re dibê merheba ji te re bê ya û bi xêra xwe bi ne'mî di stûwereqakê bişîn vê mehê perê min daneketî bi xêra xwe lo. Mesela heta ku tu silavê li şexsekî kî ji te pera dixwaze ca tu nema duêrî silavê li wan şexsa bikî ya. Ez zanim pê bê her kes bi hacet e û em jî ê ku di Ewropa de ciyan dikin em jî bi hacet in. Em ne ser bengekê rûniştin. Perê ku em disîn weke ku min ji we re got ku em hesab bikin em ê di dawiya mehê de deyndar derdikevin. Weke ku em zanin tiştê ku bi te'bê tê bi te'bê dire. Ev şexs yanê wextê ku wî yorê han distîne xwêdana xwe miqabîlî vê yorê dide. Litrek xwêdan ji cismê wî derdikeve heya wî yorî distîne ji xwediyê şixulê xwe. Fe tu dixwaze tiştekî wilo bi hesanî tu were tu jêr bê ka 50 yorî ka 100 yorî û hema ew rasen bela bike. Ne benga bavî heye û ev pere ne ji qumarê derxistine. Te'ba xwe derxistiye. Fe ji ber wilo wê bi te'bê here jî. Tiştekî bi rehetî bê wê bi rehetî here lê tiştekî bi zehmetî bê wê bi zehmetî here. Ji xwe re vê meselê fêm bikin û gelek spas.